Belê em hatina li ber ku şivanê me bang me. Em hatina. Nameyê hanê em geş bibin, baweriya me pê geş bibe. Ev name ji me re bibe bingeh, bingeha jiyanê, bibe esas. Em jiyana, heyata xwe li ser ava bikin. Ji ber vê yekê dema şivanê qenc ban mihê xwe dike, mih nasekine, bilez derin ba şivanê xwe. Haleluya. Ez ê ayetkê bixwînim ji nameya Îbraniyan beşa 12 û ayeta didiyan. Nivîskar van gotina dibêje, Em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe, kî ye? Îsa. Dibe wî kî yanî? Yanî Îsa. Yanî temamkarê pêşeng û temamkarê baweriya me Îsa wî çi kir? Dibê wî ji bo şahiya ku li ber wî bû xaç tehmûl kir. Tehemmele s-selîb ew hemile s-selîb. Xaç tehmûl kir û şermî bi tiştekî hesab nekir. Û paşê li milê Xwedê yê rastê rûnişt. Îsa Mesîh çi kir? Îsa Mesîh ji bo dibê Wî ji bo şahiya ku li ber wî bû, min ecli surûr el-mewdû emamehû, ji ber şahiya ku li pêşiya wî bû, xaç tehmûl kir. Xaç. Em tev dizanin Îsa Mesîh çawa hat xaçkirin. Em tev dizanin heya ku Îsa Mesîh li ser xaçê mir, Îsa Mesîh gelek êşek kişand. Êşekê Îsa ne tenê li ser xaçê bû. Êşekê Îsa hîn berî xaçê dest pê kir. Berî xaçê êşekê Îsa dest pê kirin. Hîn ji destpêka ku Îsa hat li ser destê Yuhennayê îmatkar vaftîz bû, êşekê wî ji wê ji wê dema hanê de dest pê kirin. Kitêba Pîroz me re dibêje dibê birayên wî bawerî pê neanîbûn. Kitêba Pîroz me re dibêje dibê û ku Îsa got, Di nav gelê xwe de, di wê tara ku tê de çêbû, bêqîmet bû, bêkeramet bû. Kesek jê hez nedikir. Kêm bûn yê ku jê hez dikir. Kêm bûn yê ku bawerî bi wî anî. Ji ber vê yeka hanîn jî Îsa di wê tarê de li Kefernahûmê nikarîbû mucîzatên gelek mucîzatan çêbike. Êşekî wî zû bi zû dest pê kirin. Û wexta ku bû dema xaçê jî, ji xwe jî hemû kesê, ew kesê hanê berpirsyarê milet, ew rihsipî, el-kehene, el-ketebe wel-ferîsiyîn, ev kesê hanê ê ku gerek rêberiya milet kiribana, vaye Mesîya ê ku em ji mêj de li benda wî ne, vaye hat. Lê belê wan ji dêvla ku berê milet bidin wî, ji milet re digotin, ev însanekî derewçî ye. Ev însanekî mirovan şaş dike, ev însanekî mirovan dixapîne. Û timî jî dixwestin ku dest bidin ser wî û wî bikujin. Dixwestin ku kesek baweriyê pê neyîne, kesek jê hez ne jê hez neke. Lê Îsa ev kesê hanê tev wan tehmûl kir. Îsa her tişt tehmûl kir, êşekê van mirovan, nebaweriya birayên wî, ew kesê ê ku car bi car wî bi gotinan dêşandin, dema ku dest avêtin, heta di roja ku tê de li li bi şagirdên xwe re dema ku berî roja xaçê, dema bi şagirdên xwe re derketibû wê wistanî û li wê mey dikir, Ji şagirdên xwe re got, Ma qey hûn nikarin saetekê bi min re hişyar bimînin? Dua bikin. Îsa dizanîbû jî çêdibe, lê wan nedizanîbû. Nikarîbûn ku saetekê pê re bimînin. Yek ji şagirtên wî, ew kesê hanê ê ku zêdeyî sê sala pê re xwar û vexwar û hemû mucizetên ku Îsa çêkir li ber çavê wî bûn. Ew şagirtê wî Yehoweza. Wî bi sizî firot. Û Îsa ev tişt tehmûl kir û roja dawî de ew şagirtê hanê Yehoweza bi leşkeran re hat û dest avêtin li ser Îsa. Berî ku dest bavêjin ser wî, nîşana ku dabû wana got, ji wan re gotibû, Yê ge ez wî ramûsim, ew e ê ku hûn ê dest bidin ser wî û wî bigirin. Yehowa za şagirtên şagirtê Îsa, ew ê ku zêdeyî sê sala pê re ma, hat û Îsa re mûsand. Û Îsa jê re got, Yehowa za, ma ti lawê mirov bi re mûsanekê teslîm dikî? Bala xwe bide Îsa heya bi vê jî tehmûl kir. Heya bi vê jî tehmûl kir. Û dema ku wî dema ku wî biribûn ba wî kiribûn mehkemê de yekê sîrek ser çavî dilê xist. Ew jî tehmûl kir. Jê re got, Ma heger min şaş kiribê, ji min re bêje min ku şaş kiriye, min di çi de şaştî kiriye. An jî heger min şaştî nekiribê, ma tu çima bêsûc li min dixînî? Heta bi vê tehmûl kir. Hemû tiştê ê ku bi Îsa kirin tehmûl kir. Rîha wî dikişandin, sîra ser çavî lê dixistin, tif li ser çavî dikirin. Hemû tehmûl kir. Her tiştê ku pê kirin tehmûl kir. Nivîskarê vê nameyê ji me re dibêje dibê em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe Îsa. Çima? Îsa çima tehmûl kir? Dibê wî ji bo şahiya ku li ber wî bû xaş tehmûl kir. Xaş ji ber çi? Ji ber ku armancek wî hebû, hedefek wî hebû. Îsa Mesîh Încîla Yuhena ji me re dibêje di destpêkê de peyv hebû û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû, gotin Xwedê bû. Û peyv bû beden, gotin bû beden, welkelime sara ceseden û hat nav me. Ji bo çi? Tenê ji bo xaçê? Na. Tenê ji bo ku ser xaçê bimire û qelenê gunehên mirovan bide? Na. E yek ji bo yek yek jî yek ji wan van tiştê hanê Îsa dixwest ku Xweda ji bo min ji bo mirovan naskirî bê. Xwest ku mirov Xweda nas bikin. Ji ber ku sûretê Xweda di çavê mirovan de teşwîh bûbû. Mirovan nema Xwedê nas dikir. Ji ber ku her tişt li ser çavê wan hatibû windakirin. Wek perdakê hatibû danîn ser çavê mirovan. Xweda nedihat naskirin. Îsa bi jiyana xwe hişt ku Xweda naskirî bê di nav mirovan de. Ya din jî Îsa Mesîh xwest dibîstanekê, mektebekê, medresekê ava bike, çêbike, ew bi xwe tê de mamoste bê û ew bi xwe ew tiştê ê ku şagirt tê de fêr bibin. Yanî ew dibîstan, di wê dibistanê de şagirt yê çi bikin? Yê Îsa Mesîh bielimin. Yê kî wa bielmîne? Îsa Mesîh. Ew tê de mamoste ye û ew tê de ew madaya ku yê tê de şagirt bielme. Xwest ku dibîstanekê çêbike, xwest şagirtan çêbike û a sisiya îcar em werin da ku qelenê gunehê mirovan bide. Qelenê gunehê mirovan bide. Îsa Mesîh ji ber vê armancê, ji bo vê hedefê hemû êşekê ku pê re çêbûn tehmûl kir. Wî ji bo. Wê şahiya ku li ber wî bû xaş tehmûl kir. Bala xwe bidin, nivîskarê vê nameyê çi dibêjê? Dibê wî ji bo wê şahiyê, şahiya ku li ber wî bû. Yanî ev tiştê ê ku wê çêbibe, yanî dawiya tiştê ku wê Îsa bigihê de, netîce, berê karê Xudan Îsa Mesîh, Îsa li berê wê dinabe, li netîceyê dinabe. Netîce çi ye? Wê şagirtê wî hebin, Xwedayê naskirî bê ji bo mirovan û yê qenenê gunehê mirovan bê dan. Ev armanca wî bû, ev netîce ye. Ev tiştê ku Xwedan Îsa Mesîh dixwest ku bigihî de. Îcar ji ber vê armancê êşekê ku pê re çêdibûn, hemû tiştê ku pê re çêdibû di jiyanê de, ew ew zilmîtî, ew êşek, ew birîn, ew sîlê ku bi ser çavî dê dixistin, tifê ku bi ser çavî dê, her hemû tiştê ê ku pê dikirin Îsa tehmûl dikir. Îcar nivîskarê vê nameyê dibêje divê ew şahî bû. Ev şahî ya wî ye. Ji ber vê şahiyê hemû tiştê ê ku pê re çêbû tehmûl kir. Em ji Xudan Îsa Mesîh fêr bibin. Nivîskar çi dibêje? Dibê em çavên xwe bidin ser pêşeng, yanî nazirîn îla reîsel îman we mukemmilî. Ew pêşeng û temamkarê baweriya me ye. Em çavên xwe dên ser wî. Em li wî binerin, wî çawa jiyan kir, Jiyana wî çawa derbas bû? Çiqasî Îsa Mesîh ew êşe ku zulmîtî û birîn tehmûl kir, ji bo çi tehmûl kir? Heya ku gihişt armanca xwe. Heya gihişt ew tiştê ku daniyê ber çavê xwe. Gihişt tê de. Heya ku gihişt wê armancê hemû tiştê pê re çêbû tehmûl kir. Nivîskar ji me re dibêje îcar em jî wek wî bikin. Îro tu mirovekî te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Tu nikarî jiyana xwe bê êşek derbas bikî. Tu nikarî jiyana xwe bê westebûn derbas bikî. Jiyana bi Îsa Mesîh re jiyanek tev êşek e. Birîn e. Ne hemû mirov yê ji te hez bikin û ne hemû mirov yê te qebûl bikin û ne hemû qapiyê tê lêxîne yê ji te re bên vekirin. Hemû qapiyê bên vekirin, rast e. Lê tu nikarî di hemû qapiyê re derbas bibî. Pir qapî hene dema bên vekirin bersîva yê bidin te piştî tu silavê li wan bikî. Qapiyên hene yê dema bên vekirin yê li pişt qapiyê tifl tek yê li pişt qapiyê te biqewitî. Berî tu silava xwe temam bikî yê qapî ser çavê te de bikin. Û hene qapiyên ku vebin jî yê rêz û hurmetê ji te re bikirin û bi xêr û xweşiyê te derbasî hundir bikin û têkşahiyeke gelekî mezin ji ba we derkevin. Lê jiyana bi Xudan Îsa Mesîh re ne jiyanek ku cilikek sor dênin pêşiya te û ji te re çîçeka bireşînin li ser serê te li wê. Ti carî wilo nabe. Ji ber ku Xuda Îsa Mesîh ji me re ev negot, lê got çi? Got yê di vê jiyanê de êşek ji we re çêbibe. Yê êşekê we hebin di vê jiyanê de. Yanî ne her mirov yê ji te re li çavkafiyê be û ne hemû mirov yê ji te re bêjin bê tu rast dibêjî an jî em ji te hez dikin. Ne hemû. Îsa ev negot. Îsa got, Seyekûn lekum fî hezel alem dîq. Yê êşekê we di vê jiyanê de hebin. Helbet yê hebin. Lê temam kir gotin û got lê bawer bikin, lê xemê nexwin, lê bere ewlehiya we hebe. Ewlehiya we bi çi hebe ya Xweda? Got min jiyan mexlûb kir. Ew êşekê ku çê dibin di jiyanê de min wan mexlûb kir. Çawa te wan mexlûb kir? Ji ber ku çavê min li ser armancê bû. Dema ku tu terkîz bikî li ser armanca xwe, li ser hedefa xwe tu terkîz bikî û tu zanî bê mesele çi ye. Tu hişyar bê ji armancê re, tu hişyar bê ji van tiştê ku wê çêbibin di vê riyê de. Dema ku tu hişyar bê ji van tiştê henê re û tu çavê xwe terkîz bikî ser armanca xwe, çi çêbibê di vê riyê de? Ev tefasîl, ev hûrguliyê ku wê çêbibin, ev tefasîlê ku wê çêbibin, îcar yê bêqîmet bin li wan. Tu guh nadî wan. Tê tu qîmetê nadî wan. Îsa tu qîmet neda wan êşeka. Îsa tu qîmet neda wan ew zilmîtiya ku pê dihat kirin. Îsa tu qîmet neda wan kesê ê ku lê digeriyan da ku wî bigirin û wî bikujin. Tu qîmet neda van tiştê hene. Lê dema ku bû wextê ku herî ser xaçê, Ew çû ket Orşelîmê de. Û dema ku diçû ji şagirtên xwe re got ku gerek em herin Orşelîmê. Ez ê herim Orşelîmê û yê dest bidin bavêjin ser min û yê min têkin nav destê rihsipiyan de û yê ez ê êşekê bikişînim û yê min xaç bikin lê ez ê roja sisiya ji nav miriya vejîm. Sewfe eqûm fil yewm el-thalith. Îsa zanîbû yê çi bû. Îcar tu qîmetê wan êşekê ê ku bi wî dikirin tu qîmetê wan tune bû. Çavê xwe danîbû ser armanca xwe. Çi çêdibû nexema. Tiştine biçûk çi li ber armanca ku min danîye ber çavê xwe. Hedefa ku Xwedan danîbû ber çavê xwe hedef gelekî mezin bû. Armancek gelekî mezin bû. Ji ber vê yekê hemû tiştê ê ku di rê de çêdibûn tiştine biçûcik bûn. Li gor armancê hemû tiştê ku çêdibûn çûçik bûn. Heta wexta ku şagirtê wî jî wî bi sizî wî firot, ew jî ji bo wî biçûçik bû. Hemû tişt ji bo wî biçûçik bû. Ji ber ku armanca wî gelekî mezin bû. Îcar nivîskarê vê nameyê dibêje dibê em çavê xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe. Nazirîn îlâ reîs îmanana we mukemmilî. Yesûa, Îsa, em çavê Xwedê em lê binarin. Çawa ev tiştê henê tehmûl kir û ji bo çi tehmûl kir? Ji bo me. Ji bo îro em li dêrê bin, em me baweriya xwe bi wî aniye û em nameyê wî ji xwe re bistînin û em bi jiyana ku Xwedan ji bo me amade kiriye, em pê şa bibin. Ev armanca wî bû. Xwedan askirî bê ji hemû însanê re. Şagirtê Xwedan hebin li hemû dera, li her dera dinyayê şagirtên Xweda hebin. û qelenê gunehê mirovan hatibê dan. Îcar em jî wek pêşeng û dewamkarê baweriya xwe Îsa dema ku armanca me mezin bê, çi tiştê ê ku di rê de çêbibin ew tiştê hanê yê biçûcik bin. Bala xwe bidin Bûlus çi dibêje? Bûlus dibêje dibê dibê spas ji Xweda re ew ê ku me timî di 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 serkeftinê de dajoyê. Bi erebî Bûlus dibêje dibê şukren lillah lezî yeqûd fî mewkib en-nusra kulle hîn. Çawa yanî? Yanî Bûlus me re dibêje dibê heger Îsa ew komîtanê te bê, qaidê jiyana te bê, heger ew komîtanê te bê, heger ew rêberê te bê, heger jiyana xwe te tu derbas dikê wek ku tu li wî dilwî dinerê û ew mînaka te ye, mîsala te ye, îcar timî tê di serkeftinê de. Timî tê di serkeftinê de. Tu çi bikê di jiyana xwe de tê serkeftî bê tê de. Çima? Ji ber ku keteloka tu lê dinerî Îsa Mesîh e. Mînaka ku tu jê fêr dibê Îsa Mesîh e. Îcar hemû tiştê ê ku tê bikê, tê wek wî bikê, helbet tê serkeftî bê. Tu wek mirovan bikê, tu wek xwe bikê tê tu bi ser nakevî. Lê heger tu lê binerê û ew keteloka te bê û ew mînaka te bê û tu wek wî bikê, yanî bi mînaka çûjik tu ketî tu ketî rewşkê de tiştek te re çêbû, tu pê bifikirî ez wek xwe bikim ez ê şer bikim, ez ê xerabiyê bikim. Lê heger Îsa di şûna min de ba, wê çi kiriba? Heger Îsa di şûna min de ba di vê rewşa hanê de, di vî tiştê hanê de, yê çi gotiba? Îca heger tu pê bifikirî helbet Ruhê Pîrozî di dilê te de yê ji te re bidê xuyakirin û dema bidê xuyakirin gerek e îcar wek ku bidê xuyakirin ji te re gerek tu wisa bikî. Heger te wek wî kir helbet tê serkeftî bî. Gelekî besît e. Gelekî hêja ye. Îsa Mesîh ji ber ku terkîz kiribû li ser armanca xwe û armanca wî gelekî mezin bû, Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê wî mirin mexlûq. Ji mirinê mestir heye? Ji mirinê zehmettir heye? Ev muşkila mirinê ji bo mirovan muşkila ne mumkin e mirov karî bi hel bike. Lê tenê bi Îsa hel bû. Merivekê kitêbê ji me re dibêje dibê Îsa mirin mexlûk kir. Mirin mexlûk kir. Çima? Ji ber ku armanca wî ji mirinê jî mestir bû. Li ser armancê terkîz kir û karîbû her tiştî derbas bike. 40 rojî bê xwarin bû li çolê. Îblîs hat hemû wî xist hemû tecrûban. Lê nikarîbû wî bixîne. Nikarîbû bihêlê Îsa di tecrûbê de bikeve. Ne nikarîbû bihêlê ku Îsa bi a wî bike, wek wî bike. Ji ber vê yekê wî jî wî li wê dirê jî mexlûb kir. Îcar dema ku tu wî têkê ber çavê xwe de, ew mînaka te bê, tu çavê xwe dîne ser wî û ew rêberê te bê, ew mînaka te bê, her tim tê serkeftî bê û tê karî bê mirinê jî mexlûb bike. Heger tu di Îsa de bê, te mirin asla mexlûb kiriye. Te mirin mexlûb kiriye. Çima? Ji ber ku Îsa mirin mexlûb kir û heger tu di Îsa de jiyan bikê, Tê jî mirinê mexlûb bike. Îsa qelenê yek yek ji sebebê ê ku ji bo wî Îsa bû beden da ku qelenê gunehê mirovan bide û yê ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh tîne qelenê gunehê wî efû dibin. Qelenê gunehê wî tên dan. Îcar hukmê mirinê li ser te namîne. Te ji hukmê mirinê xelas bî. Te mirin mexlûb kir di wê lehzê de. Dema ku tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînî. Di Încîla Yuhenna de beşa şeşa û ayeta 47 Îsa dibêje, Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, yê baweriya xwe bi min tînî çi çêdibe? Jiyana herheyî yê jê re. Jiyana herheyî. Çawa ya Xwedan, kengî ya Xwedan? Dema tu baweriya tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînî, Tu jiyana herheyiyê ji xwe re distînî. Tu dest pê dikî. Tu dest bi jiyana herheyiyê dikî. Tebde rihlet el-heyat el-ebediyye. Di wê demê de, di wê deqê de, deqa ku tu di dilê xwe didê Îsa Mesîh de. Xudan heta bi mirinê jî mexlûb kir. Ji ber ku çavê xwe danîbû ser armancê. Ji ber ku biryar standibû, qerar standibû. Ez ê armanca xwe temam bikim. Ez ê bigihim armanca xwe. Û îro Xudan ji te re vê pirsê dike, Armanca te, te ji bo wî çi kir? Ji bo armanca xwe tu çi qasî tehmûl dikî û te çi tehmûl kiriye heyata te? Armanca te, hedefa te çi ye? Tu daxwaziya Xwedan di jiyana xwe de bînî? Tu zanî bê Xwedan hêviya wî ji te çi ye? Xwedan çi ji te dixwazê? Bi te Xwedan dixwazê bigihê ku derê? Di riya te re Xwedan dixwazê çi bike? Tu van tişta dizanî? Heger tu dizanî nexwe armanca te heye, hedefa te heye û ji bo vê armanca xwe li Îsa binere da ku dikarî bê her tiştî tehmûl bike. Yê zehmetê hebe, yê êşek hebe, yê nalîn hebe, birîn yê çê bibin di jiyana te de, yê zilmiyetiyê bi te bikin. Îblîs yê hemû hemû keda xwe bide da ku rê li pêşiya te qut bike. Da ku te Rê ber te qut bike da ku êşeka da ku kortika ji te re çê bike di rê de. Îblîs yê her tiştî bike da nehêlê tu bigihê armanca xwe. Lê heger tu çavê xwe danîbê ser Îsa Mesîh û ew mînaka te bê û tu çavê xwe deynê ser armanca xwe û tu biryara xwe bistînî gerek ez bigihêm armanca xwe. Gerek ez daxwaziya Xweda di jiyana xwe de pêk bînim. Tiştê Xweda ji min xwestî gerek ez bigihêmê de Rihê Pîroz. Yê ku Îsa Mesîh dayî te, Rihê Pîroz yê ku ket dilê te de dema te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, Îsa çi dibêje? Dema ku hûn Rihê Pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Xwedan bi Rihê xwe yê Pîroz hêzekê didê te, quwetekê didê te. Bi vê quweta hanê tê karî bê şahidê Îsa Mesîh bê li her derê û tê karî bê bigihî armanca xwe. Tê karî bê Îblîs mexlûb bikê, tê mirinê mexlûb bikê. Hemû tiştê ku di jiyana te de çêbibin û tu dixwazî bigihî armanca xwe, ew tişt ê bêqîmet bin, ê biçûçik bin. Hember armanca te yê herî mezin ya ku te daniyê pêşiya çavê xwe. Çavê xwe dêne ber ser Îsa Mesîh. Terkîz bike li ser Xwedan. Terkîz bike li ser tiştê ku Xwedan ji te xwestiye. Û dema ku tu terkîz bike li ser helbet dengê Xweda yê bihîstî bê, tê karî bê dengê Xweda bibîsî di jiyana xwe de. Tê karî bê daxwaziya Xwedan fêm bike ji bo xwe. Tê karî bê rûmeta Xwedan di jiyana xwe de bibînî. Yê ji bo te naskirî bê. Daxwaziya Xwedan. Tê karî bê fêm bike daxwaziya Xwedan. Qesda Xwedan ji jiyana te çi ye? Tê karî bê fêm bike. Dema ku ew mînaka te bê, dema tu guh bidê wî, dema armanca te li ber çavê te bê, dema armanca te mezin bê, hemû tiştê din piçûçik e. Û ji bo vê armancê û tu di vê tu di vê riyê de dimeşî heya ku bigihî armanca xwe, Çiqas Îblîs te bixînê, rabe, bi hêza Ruhê Pîroz rabe. Rabe û rêka xwe temam bike. Rabe û meşa xwe temam bike. Rabe û nehêle ku Îblîs daxwaziya Xwedan ji te bistînê. Nehêle Îblîs pîrozbahiyên Xwedan ji te birevînê. Nehêle Îblîs armanca te, hedefa te ji te bistînê. Nehêle, qebûl neke. Qebûl neke Îblîs karîbê te bindest bike. Nehêle Îblîs te bixapîne. Nehêle Îblîs di riya mirovan re jî te bixapîne û te bihêle tu rêka xwe şaş bikî. Tu carî nehêle. Lê belê bihêle ku şivan Xwedan şivanê te be. Bihêle ku dema ku timî gotina Xwedan di nav destê te de bê. Di dema ku tu jiyana xwe û vê riya xwe tu bimeşê bi navgîniya gotina Xwedan û rihê Xwedanê di dilê te de, wek ku Dawid dibêje dibê, Gotina te çira ye ji bo jiyana min, ji bo rêka min? Çira ye? Ronahî ye ji bo jiyana min. Ronî dike. Gotina Xwedan yê ji te re rêka te heta dûr jî yê ji te re ronî bike. Tê zanî bê ti gava xwe a di diyan tê bavêjê ku derê. Ji ber ku di nav vê tariyê de Rihê Xwedan ji te re rêka te ronî kiriye. Çawa wek wek çirakê li ser serê te û ji te re wilo rêka te ronî kiriye. Te dizanî gava xwe a di diyan û a sisiyan tê bavêjê ku derê çi li pêşiya te heye. Xwedan dixwazê tu bigihî armanca xwe. Xwedan dixwazê te bi serkeftin tu bigihî armanca xwe. Lê tenê çavê xwe dêne ser wî ne û biryarê bistîne ez nahêlim tiştek vê armancê ji min bistîne. Û hemû tiştê ku di riya min de çêbibin gerek ez fêm bikim. Çûçik in li hember armanca min ê gelekî mezin ya ku min daniye ber çavê xwe. Nivîskarê vê nameyê dibêje, Em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe Îsa. Wî ji bo şahiya ku li ber wî bû xaç tehmûl kir. Îca ê te jî. Armanca te gerek şahî bê ji bo te. Gerek pê tu vê armanca xwe, vê hedefa xwe tu pir şa bibê. Ji ber vê yekê bera armanca te pir mezin bê. Xwedayê te pir mezin e. Bera armanca te pir hêja bê. Bera pir geş bê. Xwedayê te pir hêja ye, pir geş e, pir mezin e. Bera armanca te jî wek wî bê. Birakî me hebû, carekê ji caran Xwedan jê re got ku, Got tu çi dixwazî? Bixwaze. Îcar ev birayê me got, ev gotinê hanê got. Ji min re tişta rê dibêje dibê, îcar dema ku Xwedan got ma tu çi dixwazî, xwesteka te çi ye, daxwaziya te çi ye? Min ji xwe re got ev Xwedayê pir mezin yê ku erd û ezman bi gotina wî hatî çêkirin. Ji min re dibêje tu çi dixwazî? Daxwaziya ez ê jê bikim gerek li gor wî mezin bê, ez nikarim xwestinek piçûçik jê bikim. Xwedan pir mezin e. Xwesteka ez ê jê bikim gerek li gor wî bê. Tu jî armanca ku te dênê pêşiya xwe zanî be Xwedayê ê bere armanca te li gor wî bê. Amîn. Aleluya. Were xwişk û birayê me li hev re ji piya bisekinin. Em spasiya wî Xwedayê dikin. Ev Xwedayê ê ku dixwaze em tiştên mezin dînin ber çavê xwe. Dixwaze em armancên mezin dînin ber çavê xwe. Û ew ê alîkar bê ji me re. Ew ruhê xwe yê pîroz, ew ruhê xwe yê pîroz dayî me ji bo ku alîkar bê me re. Ji bo quwetê bidê me, ji bo hêzê bidê me, ji bo derfetê bidê me, îmkaniyata bidê me. Em karîbin bi navgîniya hêza ruhê pîroz, derfetê ku ruhê pîroz didê me em karîbin bigihên armanca xwe ya ku gelekî mezin. Ew armanca mezin a ku me daniye ber çavê xwe. Bi navgîniya wê karîbin bigihên. Û hemû tiştê ê ku derkevin pêşiya me, êşek, birîn, zehmetî, kortikê ku Îblîs yê têkê pêşiya me de yê ji pêşiya me de di vê riyê ka me de yê bikolîn, tev ber çavê me biçûçik bin. Ji bo çi?